Wezîrê Derve yê Rûsya Sergî Lavrov got, Tiştê ku hate serê Efxanistanê, xelkê Efxanistanê wê were serê Kurdên Sûrê jî û ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê xwest ku baweriya xwe zêde bi Amerîka neynin. Wezîrê Derve yê Rûsya Sergî Lavrov di hevpeyvîneke xwe de li gel medyaya Rûsî got, Amerîka dibêje ew li Sûriyê şerê DAIŞ'ê dike, lê ew ne rast e. Amerîka şerê DAIŞ'ê nake dibêje, cihê ku hêzên Amerîkî lê hene DAIŞ gelek e. Wezîrê Derve yê Rûsya diyar kir ku Amerîka hewl dide dewleteke Kurdî li Sûriyê ava bike û Kurd hatine ketine lîstika Amerîka. Lavrov got, Divê Kurd bizanibin ku pêşeroja wan tenê li gel Sûriyê ye. Divê Kurd danûstandinan bi hikûmeta Sûriyê re bikin. Tiştê ku Amerîka anî serê Efxanistanê wê bîne serê Kurdên Sûriyê jî. Wezîrê Derve yê Rûsya eşkere kir ku berê bi Kurdan re diyalog hebû, lê Amerîkiyan ew diyalog xerab kirin. Mosko jî xwest diyalog bi ser keve, lê Amerîka Kurd bi aliyê xwe ve birin û nehiştin diyaloga ku bi Şamê re dest pê kiribû biçe serî. Lavrov ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê xwest rastiyê bibînin û dibêje wê Amerîka di şev û rojekê de dev ji Kurdan berde û wê çi li Efxanistanê kir bîne serê Kurdan jî. Li Reqa pênc girtiyên DAIŞ'ê dema ku ew ji zindanekê dibirin zindaneke din ew DAIŞ'î reviyan. Rewangeha Sûriya Mafên Mirovan ragihand ku li Reqa demekê paytexta DAIŞ'ê bû, niha di destê Hesedê de ye. Dibêje dema ku li wê derê yanî li Reqa Dema ku ew DAIŞ'î ji zindana Metahen dibirin zindaneke din her pênc girtiyên DAIŞ'ê reviyan. Piştî ku her pênc endamên DAIŞ'ê xwe ji otomobîleke veguhestinê avêtin û reviyan, asayîşê du kes ji wan girtin, yek ji wan Pakistanî ye yê din jî Azerbaycanî ye. Lê DAIŞ'iyên din, her sê DAIŞ'iyên din reviyane. Çûne cihekî nediyar. Li gorî agahiyên Rewangeha Sûriya Mafên Mirovan ew her sê kesên ku reviyane hîn nehatine girtin. Yek ji wan Kenedî, yê din Rûsî û DAIŞ'iyê sêyem jî Lîbî ye. Piştî reva wan DAIŞ'iyan asayîşê dest bi operasyoneke berfereh kir. Li taxa Ezîziyê taxeke gelekî naskirî ye li bajarê Hesekê li nêzikî kargeha Xezil, kamyoneke mezin û tankereke avê di li hev ketin yanî bûyereke trafîkê çêbû li hev qelibîn. Li gorî zanyariyên xwecihî di wê bûyerê de du zarokan canê xwe ji dest dane ev jî camêrekî ji wê derê ev dîmen ji me re şandine hûn dibînin ev bûyera çêbûye di encama wê bûyerê de jî du zarok mirine.